Nehinartina mûçeyê heta kengî? Nehinartina şayesteyên darayî yên Herêma Kurdistanê ji aliyê Bexdayê ve heta kengî? Doktor Amanç Mehmûd Herkî endamê Lijneya Wizeyê li Parlemana Iraqê de digel me de be. Doktor tu gelek gelek bi xêr hatî. Kongreyê rojnamevaniyê Serokwezîran jî hebî berîk nûke û hemî rojnamevanan yanî heta Serokwezîran xwe jê maje pê kir. Ev e çendîn cara ev pisyare jê hate kirin û bersiv wî dan jî. Diyar e ku girêdayî xelkê madem girêdayî xelkê mafê rojnamevanan ji hemî vê pisyarê bikin. A girîng ew e rêkeftin têne kirin bes nayêne cêbicêkirin. Madem hostayeş Ewropê ve Herêma Kurdistanê çawa teamulê digel Bexdayê bikin? Dibî bîne û se esasê tesîsa dewleta Iraqê se muesesata û Quwettirîn û tesîrtirîn muesese jî perleman e. Emaneten heta noke hel roja yekê ku ew meşakile çêbî, ta noke endam pelan em weke endam perlemanê Partî Demokratî Kurdistan nerawestîne. Gerek bît ew endamêt me yê lijna maliyê, ew endamêt me yê lijna wizeyek eleqe bi maliyê de hebîtin, lijna niftê de, naîbê serokê perlemanê Doktor Şaxewan, Çi newekî heta duhu şevê jî axir kobnawa me pêk we kir em axutîn sendê de heta duhu jî pê we bîse esasê ku îd na layenê destûriye we wan newekî we girê dan ku lêre û paş her girêbestek yan tiştek hate kirin bête tenfîzkirin û Iraqê jî wekû dewlet heta mesahê siyasî jî ya geştiye selê we axîrê çi çare nemayne. Neşên. Ewa waqieke jî dîhara bo xelkê me jî ku ewa muamereke bişê. Bes doktor êdî neşêt mebesta te ew e ku divêt pirsgirêkê çareser bikit yan jî çi rêkê dîl bernînin hemî gava hewl did pirsgirêka çê bikit? Çi rêkê dîl bernîne lêra paş debîtin îtîfaqêt xwe yê li Herêma Kurdistanê diketin cêbecê biket. Ev piştgirêdan bi çi? Piştgirêdan ew gorankariyê li axîrane li sahê siyasî ciyosiyasiya mantiqê hatiye kirin. Sewa esasî û ew zextêt ku ew roket perlemanê de têne kirin se hikûmeta fîdralî. Nefsî wextî jî de tesîseke nîwa li pêş, tesîseke nîwa siyasiya li pêş bo Iraqê ku întîxabate nizîk e. Yanî hinde dengoyê tey lêre û paş Ew tesîra ku pêştir dewletê dewrûber ser Iraqê hebîtin bo diyarîkirina hikûmeta tenfîzî ew e namînin. Saheke dê bîte hur û quwettirîn quwettirîn hizb jî ew roke di saha Iraqê de li mistewayê duwelî û navxweyî Partî Demokratî Kurdistan e û dengekî baş hebîtin û hikûmeta Iraqê gerek şîe bin yan sune bin eger wêtin musteqbel de musteqbelê nizîk de ku em hemê pê çavê xwe dibînîn Ku aramî çêbîtin debî îtîfaqê li ge herêmê biketin. Baş e. Doktor, aha ez van axiftinê te girêdayî axiftinên Serokwezîr bikim ku demekê nizîk de şandeke Bexdayê dê êt gel Hewlêrê dîsa dê danûstandinê bikin bo çareserkirina vê pirsgirêkê. Eva te gotî Serokwezîr negotiye ku bi rastî jî çi kar di destê Bexda nemayne. Divêt rêkeftinê digel Bexda, digel Hewlêrê bike bi taybetî jî Lanê ji hemiyan mezintir û serkeftinên mezin destxistî ku te ji me jê fikir partî ye. Yanî li nizîk ji vanek heye em bêjîn êdî xilas tiştekî wisa em nakîne nûçe, mûçe hat yan jî nehat, bo çî gîr û bî bo çî nayê te hinartin. Berê xwe ki ew boçûnêt min û ke gote we boçûnêt şexsiyêt min û xwînewa min e li esasê û gêrey saha siyasiyat em tê de li perlemanê û ew elaqatêt me heye û axudnêt em beyna xwe de wekû endam perlemanêt kutlê ciya ciya em taxwîn. Ew boçûneyêt me ne ne ku bêjin yê cihetekê mueyen e. Bo mesela hatina şandekê wekû cenabê Serokwezîranê Herêmê amaje pê kirê. Gêrey ew axudnêtêt bo di hewtiyê çoyî li ge Bexda hatiye kirin ew derke qifil dabîn çi newekî. Yani tu ya bi hemû newekî qewara aboriya Yani xwe bêminet kir. Bêminet kir bi qewariya aboriya herêmê bigirnewe. Bes duay hewl û koşişet hikûmeta herêmê û û Hizba Partî Demokratî Kurdistan heqîqet xwestin li hewtiya çoyî yani hatina wê şandê delalet hindê dat ew care hemû carê şandê me çûne werde. Ew care hatina şandê delalet hindê dat ew jê geştî ewekê ku ew çarehelekê merhelayekê bo ew manga çû wê mangê bibînewe. Û xitwêt esasî jî pawên ku lêre û paş rûberûyî qeyrana moçey nebine çunke mafê xelkiyê tê de, xelk jî yê bêzar bî. Şar'ê Iraqî jî geleyî tûre ye li ser we esasê wê nahiyê. Yanî bêminetî karta bêminetiyê destê Bexdayê de êdî nema. Dê şên bêjin heta hedekê de. Nema û gele jiya zeîf bî. Em bêjin gele ya zeîfî çêtir e. Peywendiya we ya aliyê siyasî fraksiyonên Kurdî li Bexdayê ya çawa ye? Çimkî heta hîn pêk ve nebin ev pirsgirêke renge bi sanahî çareser nebin. Ez axiftina te wergirim piştgirêdan heftiyê derbazbûyî ve ka fraksiyonên Kurdî çi dikin, we çi kiriye, yê di beramberî we de çi kiriye? Wekî ez berê xwe dikeme yanî fraksiyonê diyêt Kurdî yanî hedê çim bo mizayêdatêt siyasiyêt xwe dê bêjin me ho kirê me ho kirê ê di waqe da çi hel û hilû nîne ya wan ziyattir boçûna wan lêdana qewara hikûmeta herêmê ye çunke ser bi esasê hikûmetê Hizba Partî Demokrat Kurdistan e. Fe mizayedatê siyasî dikin Qisêt wan xirs hene layengira Bexda dikin û dibêjin herêm yê heq e. Em yê tên bêjîn em ê behsî mafî xelkekî dikeyn. Xelk bê ratibiya da geşte hedekî yanî yanî hinde ja telefon bo me tên kabrayê dibêjîtin min min neqid berîkê daniye. Ne mesele bes xwarine. Yanî ew heta yê li hindê çûya derê ku ew xerîbî û hejariya xelkê Kurdistanê tê de xasten û fetrê yanî reçawiya wê hindê nakin û çin bo muzaydatê dixwe siyasî û bo întixabatê ser sosyal medya û ser medyaya dixwe xetabariyê têxine ser hikûmeta Herêma Kurdistanê. Doktor, evê axivina te dîsa layenê dî jî dibêjin partî jî muzaydatê siyasî diket û hilbijartin li pêşîn e. Bê esnavê bînin. Belê. Sosyal medyayê jî dihî vîdyo belav kirin. 35 milyon dînar wisa tînane derê digotin eve şayesteyê tu yê darayî ne, eve ew paşekewteyê mûçeyê we dev hikûmeta Herêma Kurdistanê heye demê dibê de divê tîn daxwaza mafê xwe bikin û van axiftina. Bersiva te bi wan layena çi ye? Bê înana navî. Ez dibêjim ew roke xelk jî yê têgeşte. Heqîqete jî ew e ku heme dizanin Partî Demokratî Kurdistan sahêbê qeziya kurdî ye. Kesek ke sahêbê malekê bîtin, mustehîlate zererê li mala xwe bidetin bo bo muzayêdatê siyasî. Ez ê ji to rabim zererê li mala xwe dem çi ye ka dê destkewteke dî bi dest tînim nexêr. Cewaba min bo wan cewaba xelkî ye. Doktor tu dibêjî xudanê malê çi zererê li mala xwe nakit. Yani dîtina we wisa dibêjin yê dî ne xudanê malê ne eger wisa bit. Ne ew çito hesab dikin ew ew roke dibêjin zorîna hikûmetê hikûmeta herêmê Partî Demokratî Kurdistan e. Bi hindê xir xetayê têxine ser wan. Ê baba hûn jî mişarikin di hikûmetê de. Serokwezîr jî got, di serkeftina de me gelek şerîkê teyn bes mixabinî wextê pirsgirêka de partiya bi tune ye. Bilfeil. So wextê xweşî bin hemû şirîk in, wextê nexweşî bin wela bes partî ye. Ew kîş mantiqi de heye. Baş e, madem hîn xwe dane malê ne û hîn bira gewre ne weke partî çi li Bexdayê çi jî li Hewlêrê. Du mahêk destpêşxeriya partî çi ye? Van lana hemiya kom vekir. Bi yekbînê, bi yek dengiyê nebit, metirsî hêşta jî li ser qewareya herêmê. Da ez dubare bikim. Wextê dibêjim xwe danê malê cihet hizbê diyêt kurdî ku mişarikên jî di hikûmetê de i dibêjin hikûmet zorîneya partiye fe wextê cenabê te jî got xweşî bin em hemû pêk weyne nexweşî bin wela xetayet hizba partî ne. Ê bo Ma miro debî lêk de tewa sehendê. Ê madem mebesta min jî ew e. Hîn ku biragerine ew xwe jî dibêjin. Partî biryaveya mezin e û divêt ew pirsgirêka çareser bikin. Bes du mahêk destpêşxerî çi bûye? Çi li Bexdayê be, çi li vêrê be hîn pêk ve hemî aliya kom ve bikin. Tiştek wisa heye di rêkê de? Du mahêk ez melumatekê bideme te li hewtiya çoyê Naîb Reîsê Perlemanê Kurd e û Hizba Partiyê jî. Îtîsala bi xir Berdewamî ne bes hewtiya çoyî bes axîr tişt sala bi xir reîs kutlêt kurdî kire berdewamî werin da zextê bikeyn. Û bersiva wan çi bî? Bersiva wan emaneten yanî zorîne wextê bîte tiştekî yekgirtî wekî te gotit xweşiya da têne pêş yanî nabêjime te ez neşêm xwe li xwedê bikem. Ta take hizb ku gele meyl lê nedetin hizbeke mueyene layê Silêmaniyê Da navê hizba neynîn. Kî ye? Li newey nûyê. Ke ewê dî emaneten wextê dibîte mewqifê Kurdayetiyê bi am me gele car perlemanê dîti hem yêk deng û hêk rêzin. Li hala şîra newey nûyê jî tê te pêş ku dalge amê bîtin û dabişên ewê bo şar'ê xwe ew bikin. Doktor du mahî pirsyar. Layenek heye û duhî jî ew axiftina jî hatine kirin. Yanî sînd jî dixwarin. Dahatê ser erd yê bin erdê em bihêlîn. Bêjit hikûmeta Herêma Kurdistanê şêtib dahatê ser erd mûçeyê dabîn bikit, pirsgirêkê darayî çareser bikit. Li Bexdayê çawa tête gotin li ser vê pirsê? Bi rastî jî ew agehdarî û zanyariyê tu heyne digel yanê partî li Hewlêrê. Hikûmet şêt bi dahatekê ser erd evê li berçav neyê bin erd tiştekî wisa bikin. Me duh minaqişe dige biraderekî sew mewzûe dikir. Birêvebirina dewletê şola 100 milyon û 200 milyona niye. Hikûmeta herêmê eger dahatê wê beşî moçe kirba, beşê moçe kirba, yanî meqûl e li eydê, eydê ku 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 minasebeke pîroz e, xelk xir hewl didetin bo eydê pê nehat badan. Çi qise ne ew dikin tînin muzayda pê dikin û dibêjin ma ne hew qisêt wan e çin bêjine çin dene Bexda. Girêda data û zanyar ya tiştekî wisa ne rast e? Ne rast e û ne mumkîn e jî. Mumkîn jî ba heta noke daketin. Gelek gelek spas Doktor Amanc Mehmûd Herkî endamê Lijneya Wezayê li Perlemanê Iraqê ku tu digel me dabî. Spas welê. Zor spas. Gelek xêr. Her bijî.